Belê temaşevanên hêja di dema dawî de êrîşên hemberê ofîs û nivîsîngehên ENKS û PDKS zêde bûne. Serokê Nivîsîngeha Karûbarên Xwecihên ENKS Neşet Zaza ji Tirbespiyê mêvanê min e. Vê mijarê em dê li gel Kekê Neşet biaxivin. Silav bo te Kekê Neşet. Kek Neşet dixwazim destpêkê de ev êrîşên ku bi awayekî berdewam di dema dawî de hatine kirin, yanî bi çi ve hûn girê didin? Kerem ke Kekê Neşet. Silav û rêz bo te û hemî temaşevanên Kurdistan 24. Mixabin di her wextekî de ku miletê Kurd çaverê ye ku tevgera siyasî taybet hemî planên xwe ve ku bi yek helwesta xwe li beramberî dost û dijminê xwe bikin yek, dîsa ev kiryarên xwe xwe peyda bikin. Ev kiryarê xwe nakê ji qelsê kesê ku va karê xwe nakê. Tê qelsî tê di astengekê ve derdixêt her wextekî de ku ew tevgera ha ya jî we gotî ev manzûma siyasî ku di ast derbas bê dixwaze we gotî va kiryarê ha nakê dadixê meydanê dixwaze we gotî miletê me bi devereke dî ve mijûl bike û eva ya jî bi rastî jî nakevine xizmeta kesî de illa xizmeta dijminê miletê Kurd. Mixabin yanî ev kar û gotî tê bîra we jî berî du sê sal e ev karê hanakê cuda cuda dîsa bi vî rengê hanakê berdewam bû lê piştî hin hevdîtin we gotî çêbû piştî danûstandinek di bin çavdêriyan Amerîkana de çêbû ew danûstandinê hanakê bû sebeb bû sebebê rêgirtinê li pêşiya va kiryarê hanakê. Mixabin vayê dîsa ev karê hanakê ji yekê meha Adarê got îro roj Miletê me bi rastî jî Adarê bi bîr tênê bi şahî û xweşî û nexweşiyê xwe ve yanî dîsa ev kiryarên ha xwe peyde kirin. Yekê heyvê xwe tê bîra we li Kobanê êrîş ser ofîsa PDKS'ê bû, Encûmena Nîştîmanî Kurd wî wextî de dixwest bîrayîna Nemir Barzanî we gotî bi bîr bênê, paş wê re we gotî li Derbêsiyê her wiha her du ofîsên Amûdê û aniha jî we gotî ofîsa Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye li Dêrikê. Kekê Neşet, gelo ev kiryar ev ciwanên şoreşger dikin, rêvebiriya xwe ser, ji van kiryaran ne agahdar e, ew bi xwe rê didin, yanê vê derbarê de ger agahdariyan ji te werbigirim? Mamosta Cemel, yanî bêguman ciwanên şoreşger bi dehên cara kiryarê wilo kirine di bin çavê we gotî asayîşa di ber çavê asayîşa vê rêvebiriya Hanakê û vê asayîşa Hanakê bi rastî jî tiştek ti kar nekiriye ya jî we gotî nebûwe rêgir li pêşiya va kiryarê got dikin. Tê bîra me avayê ana li pêş xwe jî we gotî li tê xuya kirin avaya ronîro bû wextê ku êrîşî xelkê kirin û asayîş ji wê derê nêzîk e yanî îro Qeyd nikare asayîş we gotî bê rêgir li pêşiya va nake. Berî wê nake tê bîra me pêşindan li pêşiya UN-ê wextê ku xelkê xwe pêşindan dan di ber çavê asayîşê de êrîşî xelkê kirin û xelkê dan û xelk êşkence kirin. Her wiha we gotî kiryarên cuda cuda li pêşiyan ofîsê me dîsa ev êrîşî anake bi derengî şev ev kiryarên xerab. Yanî îro roj tu çi bika bibêjî eger asayîş we gotî xwe bibêjî ez jê ne agahdar im ev ji xwe gotî musîbekî gelekî mezin û eger jê agahdar e we gotî musîbekî mezin e. Bo wê jî dibêjim ev rêveberiya Hanakê rêveberiyekî xwe bi zora qewetê çêkiriye, sîlah îro di dest de ye, xwe xistiye rêvebirî li ser vî miletê Hanakê, madam vî miletî bi rêve dibê, febitalî we gotî siyasî in, emnî in, ew tehemul dike exlaqî in, ew vê mesela Hanakê tehemul dike, tedahiyatê wê nake hemikî ew tehemul dike. Bo wê jî ez dibêjim ev kiryarê Hanakê asayîş û aramiya herêmê têk dibê, berê ku gotî asayîş û erê aramiya herêmê ji xwe gotî xerab e, xelkê me Rojane astengiya dibînin ji pêdiviyê jiyana rojane. Tevî wê jî we gotî, tevî veqa astengiyê ku miletê me tê ve derbas dibe, tevî sebr û tehemula ku îro roj miletê me tê ve derbas dibên, ev kiryarên we gotî cuda cuda jî xerab xwe diberdine we gotî meydanê. Evaya jî tê wê wata hanakê ku xelkê me jî ku bi rastî ji herême derdikeve berê miletê me îro roj li eger em bibêjin îhsaîke Bi rastî ku dirist çêbibe xelkê me belkî 15% nemaye. Eger ev kiryarê hanakê berdewam bin dê êmayî jî we gotî ji vî welatê hanakê derkevin. Heger mebest bê ew e ji xwe bi rastî ev heye we gotî di navêna du kevana de planekî gelekî we gotî xeter e. Eger na û na bi rastî jî gerek bibin rêgir li pêşiya va kiryarê hanakê yanî Tê bîra me heştê heyvê heftê heyvê hevdîtinek me bi Amerîkana re hebû. Heştê heyvê we gotî balyozxana wanakê jî belkî daxuyanîk derxist. Heftê heyvê me got wanakê ev tiştê got dibin yanî nayêne qebûlkirin. Bi rastî jî dibin çavdêriya we re îro roj win li vê herêma hanakê ne win gerentûr in ji vê mentiqa hanakê re. Wextê ku ev tiştê hanakê dibin xelk îhbat bar çêdibe, xelk metirsî bar çêdibe, xelk dibêjin wextê. Got di bin çavdêriya Amerîka, Amerîkana re ev qatûştiya nakê çi dibe. Başe sipayê wê kî karibe we gotî me biparêzê. Tevî mantîqe we gotî berê tûşî xerabî ke heye. A di duwa jî ev ya tê watek dî jî bi rastî mirov navêna du keva nede tiştekî dî jî fêm dike berî 15 rojekî daxuyanîk ji Cemîl Bayîq derket ino PDKS, ENKS û herwiha PDK Iraq ev ya we gotî bi şeklekî bi şêwayekî xerab we gotî destnîşan kirin û gotin dê vê mesela neke îxaneta wekî ew dibêjin qebûl nakin yanî ême em jê dixwînin ev ev mesajeke yanî bi nisbet ji me re eger tu îro roj muqarabekî bikî ev mesajên ku wî kir ev kiryar ji pey têne kirin zêdeyî wê nake tiştekî dî tu nikarî bibêjî. Belê. Gelek spas bo te kekê Neşet Zaza ji Tirbespiyê li gel me bû.